Li Bajarê Amedê pêşbirka werzîşa Ewropayê hat li darxistin ji alî walîtiya Bajarê Amedê ve li ser pira dîrokiya binavê pira 10 deriyê de çalakî hat amadekirin. Werzîşvanên raftingê jî li ser çema Dîcleyê di kelekan de ji bo pêşbirkê amedekariyên xwe kirin. Waliyên Bajarê Amedê, Serokê Federasyonên Werzîşa Raftingê û parlamenterên AK Partiyê yek bi yek axaftin. Hemî siyasetmedar behsa giringiya werzîşa li ser avê ji bo gencan û ji bo laşê mirovan kirin. Yani xemama ew yani millet hev nas bike, millet hev xeber de, millet kültürê nas bike, müzîkê nas bike, sporê nas bike, li hev hez hev biketin yani verama ew. Xemama ew yani xemama ew millet memleketê xwe hez memleketê xwe bike, hez insanê xwe biketin. Ez wî awayê dixabitim rastî. Îro jî programekê ciwan hate pêk hatin. Ez memnûn vî qasiyê hûn jî we dît yani millet gelek çan bêjin qatilmekê gelek mezin çêbibî. Ez memnûnim wî qasiyê û li Kurdî û Tirkî û çan bêjin li Qaradenizê û li Diyarbekirê û hemû kültür navhev ket yani verek programekê xweş çêbî. Ülkemizi dünyada, Avrupa'da Gencên ku werzîşê avê dikirin ji bajarê Colemêrgê wanê û ji Şirnexê tevlî bûbûn, kom bi kom bi bêrê xwe bi avê lîstin û kelekê ji ser avê xwişkirin. Koma ku di pêşbirkê de bûn yekemîn hatin xelatkirin. Keçikên ku werzîşa avê dikirin jî amaje pê kirin ku rafting sporekî cuda ye. Pêşniyarê gencên Amedê dikin ku ev spora bila bikin. Sporekî gelê xweş e ama pîşê Şirnex destûpî kir mehelme me em tanıştırmış ki gotin wen em ê destûpî kî şampiyona Şirnex de çêbî ji em 15 roja çûyî rîzê eğitim em çûyî kamp ki em şûyê de ji Çînê yarışma gelê sporê xweş e medve hemî memleket hemî bajar ve sporê nas bike her şehra destûpî bike yê gelê baş biş memleketê me re. Çalakiya pêşbirka werzîşa binavê raftingê bi govendgerandina gencan bi dawî bû. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.